Êvar baş temaşevanên hêja em bi bernameyek nû cadinê bi hev rane. Hêvîdarim ku em demeke xweş û berhemdar bi hev re derbas bikin. Vê heftiyê di mijarê me hene. Yek jê hilbijartin û Kurd ê didiya jî ew geşedanên li rojhilata navîn Sûriye û Çîn û Suudi Arabistan, İran û her wekî din em ê li ser vana bipeyivin. Beriya ku em dest bi bernameyê bikin, ez dixwazim him ji bo çarşema sor, him jî ji bo cejna Remezanê ez çend peyama pêk bînim. Em weke çarpel medya cejna çarşema sor a xwişk û birayên xwe yî êzdî bi dil û can pîroz dikin. Bi rastî xwişk û birayên me yî êzdî di gelek zehmetî de derbas bûn salên çûyî. Ew dirindeyên Daişê bi ser şingalê da girtin û îro jî şingal dibin dagirkeriyek dinê de ye. Hê jî xelas nebiye û hê jî ew koçberên ku ji Sûriyê koç bûne hê jî venegeriyane axa Babûkalan. Ez bang li hemû milletê Kurd dikim li her derê ê diasporayê çi ê Kurdistanê herçarpeçê Kurdistanê ku di mesela xwişk û birayên me yî êzdî da hestiyar bin û li mafê wana xwedî derkevin. Cardinê bila cejna çarşema serê Nîsanê û sersala birayên me yên êzdî, xwişk û birayên me êzdî pîroz be. Wekî ku tê zanî erê do çarşema sor bû, sibê jî cejna Remezanê ye. Yanî di cejnên olî ên mezin ketin hev bi rastî. Cejna Remezanê jî ez dîsa li hemû misilmanên dinyayê û milletê Kurd û bi taybet jî li malbatên şehîdên Doza Azadiya Kurdistanê pîroz dikim. Hêvîdarim ku cejna Remezanê bibe wesîleya dewletbûna milletê Kurd, dewletbûna Kurdistanê û ez cardinê dibêjim cejna hemû temaşevanan pîroz be. Belê, kam înja mêvanê xwe nas bikin. Belê, mêvanê me kek Salim Çelik ere. Kek Salim tu bi xêr hatî, sersera serçavara hatî. Spas kek Henîfî, cejna te jî pîroz be û cejna Remezanê jî bû tevaya milletê Kurd û misilmanan pîroz be. Her hewa çarşema sor jî gelê me êzdî pîroz be. Hêvîdarim programekî serkeftî were pêkanî. İnşallah. Belê, niha em hema derbasî mijara xwe yekem bibin, ji xwe du mijarê me hene, me serî da gotibû. Kek Salim, wek ku cenabê te zane di çend roj piştre 24 roşûn da li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hilbijartin hene. Hem hilbijartina parlamentoyê hem jî a serokatiyê. Û wek ku temaşevanên me jî dizanin gelek tifaq çêbûne. Tifaqa Cumhuriyet, tifaqa Milletê, tifaqa Ker û Azadiyê ye û tifaqa Atayê û nizanim tifaqa çep û nizanim bi wî awayî gelek tifaq hene. Ez dixwazim ku tu li ser van tifaqa ev tifaq kîne, çi ne û ji Kurdan re çi dixwazin ama bi kurtasî gelek hatiye xeberdan lê dîsa jî hema em têkin bîra temaşevanan û biya te Kurd divê ku li kwê derê bin. Li kwê derevan hilbijartina bin. Belê. Spas bû pirsekî aktûel e. Li her awayî tê axaftin serê. Yani cenabê te jî amaje pê kir ku di ittifaqê esasî hene.
îro Tirkiye İttifaka Millet û İttifaka Cumhuriyetê. İttifaka Cumhuriyet hewl da ku Erdogan cardinê serokkomariya wî were domandin. İttifaka Millet jî ji bo serokatiya Kılıçdaroğlu tê dikoşe. û ittifaqekî sîsya jî heye ku navê wê İttifaka Kedû Azadî ye. Ew jî ji çepgira û ji HDP ku îro navê xwe kirine Partiya Kesk a Çep. Ew jî mil didin İttifaka Millet wek peyandekî ji bo İttifaka Millet û ji bo Kılıçdaroğlu wek serokkomar pê hilbijartin. Wan jî vî hewayê siyasetekî dane berxwe. Bi qeneta min ji bo me Kurda pirsgirêk cuda ne. Yani em gelo wek Kurdên Kurdistanî, em Kurdê ku dixwazin çareseriya pirsgirêka Kurd bi desthilatdariya neteweyî were pêk anîn helbesta me ev ê çibe li hember van hedû ittifaqa û li hember vê hilbijartinê. Kek Helîfî Germûsadat hebe dixwazim parî çerçevekî hinek zelal bikim. Keremke. Keremke. Yani temaşefanê çarpil medya jî dizanin ku li Tirkiye bi Cumhuriyetê ve serweriya milletê Türk hat tenzîm kirin. Ev serweriya milletê Türk bi li ser înkar û jenosîda Kurda hat avakirin. Em karin bi giştî bêjin ku sîstema serweriya Türk bi partiyên xwe, bi siyaseta xwe ya dewletê hilbijartina wek înstrûmentekî bikartîne da ku vê sîstemê bidomîne. Yani ji bo van, ji bo vê sîstemê hilbijartin wek amûrekî zexmkirina vê sîstemê ye. Yani di vê sîstemê de İttifaka Cumhuriyet, İttifaka Millet û İttifaka Kedû Azadiyê bi yek helwestî. Li gor min helwesta teva yek e. Domandina vê sîstemê ye. Gelo Kurd divê ku helwesta wan çi be. Lazim e helwesta Kurdistaniyan jî berevaciya siyaseta domandina vê sîstemê be. Yani vana bi hilbijartinê dixwazin sîstema xwe zexm bikin. Kurdistanê jî divê ku bi helwesta xwe ya hilbijartinê hewl bidin da ku ev sîstem qez be. Da ku ev sîstem gav bi gav paş ve bikeve, da ku Kurdê me jî, Kurdistaniyê me jî karibin xwe organîze bikin, xwe bidin nîşandayîn. Kek Henîfî cenabê te jî pêş dane ku hemû pirsgirêk bi tirafên xwe têne çareserkirin. Gel ku tu pirsgirêkekî de tiraf tune bin, çareserkirin jî tune. Loma jî milletê Kurd li Bakurê Kurdistanê problema wî ya esasî di vê pêgavê de, di vê pêvajoyê de mesela temsîliyetê ye. Yani îro milletê Kurd bi xurtî ji vê temsîlkariyê mehrûm e. Ji bo ku mehrûm e, nikare siyaseta xwe ya neteweyî jî têxe rojevê. Nikare li gor vê armancê Kurda mobilîze bike û li dora xwe bicivîne. Problema me ya esasî îro ev e. Loma jî di vê hilbijartinê de helwesta herî rast, herî durist ew helwest e ku rê
ji tarafbûyînê re rê ji organîzebûyîna neteweyî re xweş dike. Ew helwesta ku ew ê rê ji vî tiştî re xweş bike, qeneeta min ew helwest a herî rast e. Eja em werin belê tişkî nebêje ez dixwazim dewam Minê tiştek bipirsiya ji cenabê te. Niha wek tê zanîn Kiliçdaroglu ewlê guhazê herim HDP başiyê li Meclisa Parlamentoya Tirka bi HDP re hevdîtin kir û di wê hevdîtinên da di dawiya dawî da çareserkirina pirsa Kurd li meclisê hat ew kirin bilêv kirin. Tifaka Ked û Azadiyê di deklarasyona xwe da ewan jî got em ê pirsa Kurd li meclisê çareser bikin. Biya cenabê te pirsa Kurd bi dest û bilindkirinê û parlamentoya Tirkiye wê bê çareser kirin. Yani كيعرفي مناقشەکردنا vê pirsê li meclîsê tiştekî xerab nîne. Lê mesela çareserkirina neteweya ne mesela demokrasî tiştek baş e. Demokrasî kare rê li diyalogê xweş bike. Lê ne mesela demokrasî ye. Demokrasî çi ye? Demokrasî sîstemekî ye. Ji pirsa kî ew ê biryar bide? Ji vê pirsê re bersî dide. Yani kî piraniyê dabe biryardayî jî aîdê wan e. Yani ev pirsgirêk ne li İskoçyayê, ne li Katalanyayê û ne jî li Kurdistanê wê bi mesela dengdayîna piraniyê neyê çareserkirin. Ji bo ku ev mesela dewletê ye û mesela milletekî ku mafê wî yê çareseriyê hatiye ilgakirin. Yani di vê noktê da axaftina vê pirsgirêkê li meclîsê tiştekî baş e lê mirov nikare bêje ku ew ê ev meclîs vê pirsê çareser bike. Gelek cara mesela meclîsê ji bo şolîkirina vê çareserkirinê jî. Şo malûm e şertê îro da yani li Meclîsa Tirkiye û partiyê ku hene û helwesta wan ku hene yani mana xwe ku ev pirs ev ti car nê münaqeşe kirin û nê çareser kirin. Yani Kılıçdaroğlu îro vê tiştî dibêje lê di salê 2013-14 da wexta ku di navbera dewletê û PKK da hinek diyalog çêbû wê demê malûm e ê herî bi şiddet li hember vî tiştî derket Kılıçdaroğlu bû. CHP bû. Yani domajî mirov nikare vê pirsgirêkê radestê meclîsê bike û lê lêviya tiştekî be ku meclîs vê pirsgirêkê çareser bike. Lê münaqeşekirin tiştek baş e. Belê. Minê ew jî ji te pirsiya niha hinek derûdor dibêjin ku em dewleta Tirk naz nakin, em meclisê parlamentoyê naz nakin û em beşdariyê li bijartinan nabin. Pak û tedeka tevger û tevî PSK ba ewan jî digotin ku em terefekî Kurdî ava bikin û piştî ku me terefê Kurdî ava kir li ser daxwazên miletê Kurd yên acîl û em îca em dikarin ew çax bi tifaqên din ra jî ew çax em dikarin bi wan re hevdîtinan bikin. Lê belê di wî warî da paşiyê PSK helwesteke din danî û bi ittifaka Ked û Azadiyê re ket pêvendiyê û bi hev re tifaqeke din ava kirin. Navê wê jî danîn Tifaka Demokrasî û Azadiyê ya Kurd. Cer tiştekî ku serê min pê li hev dikeve. Yani em bêjin Partiya Kesk a Çep hem di ewkê de ye hem di Tifaka Ked û Azadiyê de ye hem jî di Tifaka Demokrasî û Azadiyê ya Kurd de ye. Yani kîjan
yek jê divê Komara Demokratîk û nizanim çi û êdinê jî hinek tiştê din vêga hinek tiştê ku piçkî dilê Kurda ji bo xweş bikin hinek tişt jî kirine navê îcar dibe ku meriv bi di tifaqara ew bike yanî nizanim yanî Kurd divê çi bikin ez bi kurtasî بله که حرفی دوی وارد مرو کار بحثا سه هلوست جدا که یعنی کو او هلوست د پلاتفورما کردایتی دا تینی مناقشه کرد یک جه هلوستا HDP APKK کو جمهوریت دموکراتیک و ولاتکی یکگرتی و سنه 40 ساله ملت کرد مشغول که وان جامعه راش خو لدروای تفگره کردیتی پیناست کن لی جاردنی هنک کردین ما وانجی و تفگره کردی دنرخینن و بارد که نوه هفکاریه یعنی اف هلوستا یک هلوستا سیاستا انتگراسیونیه که کنفی یعنی ایرو جبومه آستنگیا هری مزن اف هلوسته سر 40 ساله خواه تکرارد که پاتیناشت که او ملت کرد لدورا خواه دبتینه مخابن في پتانسیل کردایتی ده هبا کرن یعنی مروف کاره بیشه کو دنابرا برجواندی نتوی او هلوستا و سیاست دا کورلاسیونه کی نگاتیف هیه یعنی تکلیکی نینی هیه پککه چقا خورد ببه دستلاتاریا یعنی تکوشینا دستلاتاریا نتوی یا ملت کرد او قص پاشفت کرد که کنفی گوره بیراوه ده سال هفتون هادا لدياربكر هالبجارتين محلي شيبون دوی هالبجارتين دا كردان صدي 65 راي قرت يعني راي ده كادي او özgürlük yolu parti همو parti سيزار خصني كردستاني هبون او تف ve هالبجارتين بون taraf لی دو نامزد اساسی دکتن پیش یه Mehmet Oğlu که نامزد ددکاده بو و مهدی زانا نامزد özgürlük yolu bu. Van هدو نامزد 165 دنگرتن. بله. سیاسی فلات جمیل oğlu bu. فلات جمیل oğlu امزانن. جمالا پاشه bu. Kurdayeti به چه حد سریوی. بله. ولی خب دی هفته اینو هدا. ده هربجارتنا محلی یا چوین دا عاده 1018 دا سلچوق مزرقلی 163 دنگرت و وانا ilan kırın gotun em serketin. Yani 40 sala vatan mruf beqalik yjbike diyek benim hasabek yibke. 40 sala tekrar tke, 40 sala patinaj tke, 40 sala ji noktek îro hatiye milletê Kurd entegre civata Türk dike sistema severiya Türk zexmtir dike û mixabin hinek kesê me jî di vê noqtê da nexwedî zelalîne. Mebesta min PSK ye. PSK Rêxistinekî Kurdistanî ye helwestekî xwedî helwestekî Kurdistanî ye û dawa desthilatdariya neteweyî ji bo milletê Kurd dike. Lê PSK li gor nêrîna min ket xetakî bû perçekî vê sîstema entegrasyonîst ku îro vê sîstema entegrasyonîst ke ku ti hewcedariya bi neh deh dengê min û te tune. Ew ji xwe li vîtrîna digerin. Loma jî divê ku em bê qeyd û şert neyê vê lêstike. Bêjik
Dinava vê tevgerê da damarekî kurdiyetî heye. Gelek Kurdên bedêl dane, hene, şehîd bûne. Lê nokta îrok hatiyê ketiye dij bercewendiyê milletê Kurd. Loma jî ji bo ku mirov karibe piştgiriya mil bide ev damarê Kurd yê kurdayetî di nava vê tevgerê de jî divê ku bê qeyd û şurt mirov li dervayê wan bibe quwetekî. Mirov ji vê helwesta xwe ti car şaş nebe, nekeve xeta. Helwesta didiya jî a ew ê yeke ku a boykotê ye ku boykot yani di hinek şerta da rast e. Mirov kare boykot ke. Yani di milletekî wek bê dewlet ku welatî hatiye dagirtin milletê Kurd jî kare roj were hilbijartinên sîstema Türk boykot ke. Lê ev şert çi ne? Divê ku mirov xurt be. Wexta ku mirov xurt be divê boykot bike û alternatîfê xwe têxe icraatê. Meriv sandoqa vala bihêle. Belê belê. Yani vala bişîne. Belê. Kek Henîfî yani hetayî niha yani ger em pêş dewletên Ewropî yani İngiltere'ye, İspanya'ya, Fransa'ya, Swêd'e û Rusya'ya vana netewê dewletê ewlî ne. Ku min vana endeyne alî kî hemû dewletê ku hatine avakirin kek Henîfî di hinek rewşê ku krîz çêbûne. Di rewşê krîza da vana hatine avakirin û tevahiya wan jî bi müdaxelekî derva hatine avakirin. Yani jî vêga jî krîz heye keko. Yani keko krîz müdaxelekî derva ye. Sa müdaxele dibin ku ênê ew sîstema otorîta merkezî hildiweşe ya jî ji hev dikeve. Yani ez dixwazim çend nimûne bidim. Mesela di 1880 kek Henîfî Napolyon êrişê İspanyayê kir. İspanyayê dagirt. Bi vê dagirtê Madrid ji hev ket sîstema Madridê. Hemû Amerîkaya Latînî bûn dewlet. Yani an dewletê ku ana hene li Amerîkaya Latînî tev berhemê êrişa Napolyon. Yani Napolyon wan ew kir. Belê belê. Yani Amerîka 1776 da bi alîkariya Fransayê bû dewlet. İspanya Belçika 1830 da bi alîkariya İngiliz bû dewlet. Hollanda netxwest rê neda ku ew bibin azad, Belçikî bin azad. Lê İngiliz ew kir. Swêd mesela Swêd û Norveç. Tê pir Swêdê dayîn 1950 da bi zixtê İngilîza Swêdiya rê vekir. Swêdiya netxweş ku Norveçî ji wan veqetin. Tevê ku sîstemekî wan hebû, qiralê wan hebû, lê cardê Swêdiya nedist. Dixwazim çi bêjim? Yani ev dewletên ku îro li piyasê de ne sedî notê wan bi müdaxeleyê derva hatine vücudê çêbûne. Tu dewlet bi dînamîzma xwe ya hindirin û bi şerê xwe û bi çekdariya xwe nebûne dewlet. Ger ku krîzekî ewa li Tirkiye ney holê eşkere ye ku pirsa çareserkirina Kurd Kurdistanê bi diyaloga Ankarê û Diyarbekirê bimeşe. Ev hilbijartin jî perçekî vê diyalogê divê em kek Henîfî binirxînin. Lê di vê diyalogê da ji bo ku em karibin xwedî gotin bin û taraf bin divê ku em hêz bin. Pirsa me jî ev e. Em divê ku her pêgavî çi hilbijartin, çi mitîng, çi tevger dibira be em vî pêgavî wek ji bo xurtbûyîna xeta neteweyî karbînin. Ger ku ev pêgav xeta neteweyî xurt bike tiştek baş e. Ger ku qes bike, rê lê bigire, entegrê sîstema Türk bike tiştek ne baş e. Loma jî di vir da bi qeneta min helwesta sisiya a herî rast a Haqparê ye. Haqpar divê ku ewlên bêjin yani
سەرکەوتنێکی gelek ew li gor rewşa îro em dibêjin. Yani em behsa salê çûyîn dikin sêzde rêxistinê Kurda hebûn û o bi sed hezara însana dimeşandin çû. Îro rewşekî dinê dane. Di vê rewşa xerab da Haq Par xebatekî gelek baş kir, mafê hilbijartinê bi dest xist. Ev gavekî pezindayînê ye. Divê ku em ji Haq Parê re spas bikin û pezilê wan bidin. Alternatîvekî çêkir ji Kurda re bi vê pêgava xwe. Alternatîfa heta neteweyî çêbû. Ev divê ku baş were bikaranîn û herçî ki Kurdin, herçî ki Kurdistanî ne dengê xwe bidin Haq Parê. Ew behsa 400 hezar deng dikin ku ê bigirin lê qeneeta min Haq Par 30-40 hezar deng bigire ew quwetekî pir baş e. Ew quwet pêş da gav bi gav kare were honandin pêş ve birin û wekî dinê ev raydayîna bi Haq Parê re kare rê ji bo pêş da hevkariyê neteweyî yê berfiretir rê xweş bike ji bo wan jî û em di vê noqtê da qeneeta min divê ku mil bidin Haq Parê. Ez ê dengê xwe bidim Haq Parê û ez ê di hilbijartina serokkomariyê de jî ez ê dengê xwe nedim ti kesî. Ez ê yek dengek tenê bidim. Dengê me heye li vir. Belê. Ez jî dixwazim tiştekî bêjim. Niha Tedeka Tevger û Pakê her westek danîn. Di serê ewil da wek ku gava dinê jî min gotin em terefekî Kurdî ava bikin. Lê mixabin ew teref nate ava kirin. Yani terefeke Kurdî bate ava kirin ew ê pir da pir xweş biçiya pêvajo. Îcar Haq Par hat got werin em bi hev re hilbijartina têkevin hilbijartinê em tifaq çêkin. Bi rastî Pakê û Tedeka Tevgerê jî gotin ya heya îro hûn natine ti tiştek we bi me re nemeşandiye. Hema îro ji nişkeva hûn divên werin em bi hev re tifaqa hilbijartinê bikin. Nabe werin ewilê ka em rûnên em dikarin em bêjin xebateke ji boî tifaqeke netewî û demokratîk em çê bikin. Em ji boî wî jî em ewilê xeber din, paşiyê em hilbijartina xeber din. Ewan jî gotin na em ewilê hilbijartin, paşiyê em ê wî ew bikin piştî hilbijartina. Li ser wî li hev nekirin. Lê belê di paşiya paşî da Pakê û Tevgerê gotin em ê dengê xwe erê em bi ti kesî re nakevin tifaqê lê em ê dengê xwe bidin Haq Parê. Ez jî wek endamekî rêveberiya Pakê ez ê jî dengê xwe bidim Haq Parê bi rastî û Pakê û Tevgerê dîsa ji bo serokkomariyê jî tiştekî gotin. Gotin eger em bêjin nabzetek derê bêje ez daxwazê miletê Kurd ên acîl qebûl dikim. Yani ez ê vekirî li hember temamê dunyayê û miletê Kurd û Türk tevî bêje ez ê zimanê Kurdî bikim zimanê perwerdeyê, ez ê zimanê Kurdî bikim zimanê fermî û em ê navê Kurda di makezegonê da derbas bikin û em ê Kurda naz bikin, em ê welatê wan jî naz bikin. Ew qedexeya li ser navê Kurdistanê jî em ê rakin û em ê ji bo ku Kurd xwe bi rêxistin bikin, di wî warî da em ê hemû deryan wan vekin û mafê jina û mafê gênca û filan û bêvan vana tevî têk deklare bikin, em ê bidin. Yekî wisa derê baba egîdkî wisa derê em ê bidin. Lê halê hazir xuya ye ku her du teref jî paradigma wana li ser yek dewlet, yek millet, yek welat û yek al û filan û bêvan bi wî awayî ne. Wisa xwaneyê ku ez jî dengê xwe ez ê di serokkomariyê de nedim kesî halê hazir. Hanîfî Amerîka siyaseta wana derva a herî xerab a dema Obama bû.
بله يعني بو راشك دفع أولوك سبابك كو أوي ج سيستما أمريكا را جواكا أمريكا را نتالو كبه يعني Kılıçdaroğlu kare hani em bêjin wek dehiyekê Erdogan jî xwedî cesaret ew nîm be. Yani Hı hı. yani te hêviyê min jê tune lê mesela pak û tevger tiştek baş kirin. Hı hı. Helwesekî wanê xweş heye ez wan jî pîroz dikim û do min di malperek de xwen yekê endamê Meclîsa Hak Parê navî Henîfî Eren e. Hı hı. Wî beyanekî wî hebû ew dibêje ku ênê me biryar girtiye da ku em ênê hemû hêzên Kurd piştî vê hilbijartinê. Malûm e ew Hereketa Azadî û Partiya Demokrat a Kurd wan jî Evet. ew ê jî bin piştgirê Hak Parê. Yani Hak Parê jî bivê nevê divê ku ênê li xwe vegere û ji bo Bi rastî kek salim yani avakirina em dixwazin yani di dema referanduma Başûrê Kurdistanê da me înisyatîfek li Bakurê Kurdistanê danîn ya ji bo Xwedê û pêxember natin wê înisyatîfê jî yani ew jî pir ew bûn yani rej din di wî awayî da. Belê em ez dixwazim hinekî wek ew kan yani çavdêrî û kulîs û ew ke ez bêjim niha li Diyarbekir li Amedê wexta ku meriv dikeve nav xelqeyê û meriv li xelqê gudarî dike li sohbetê nava wan gudarî dike ew kek heye şikayeta wan heye ji HDP yani erê HDP wek partiya xwe dibînin tevî hemû wan rexneyên me ê ku cenabê te gevadinê anî ziman lê belê di mesela van namzetên Tirk da meriv divê qê xelk zêde aciz e dilgiranin yani heta wê rojê me bi yekî ji wî cenahê HDP min pêra yanî yekî pîleya wî jî hînkî ew ke me pêra vê meselê xeber da min got tu çi dibêjî ji vê awayî ra yani ewî tiştekî pir daha zêde got ez bawerim belkî ji sedî 10-15 hilbijêrên alîgirên HDP neçin ser sandoqê jî got tiştek ne baş çêbû. Îndî ew ji gelo ji wê sîstema hilbijartina namzetan aciz bû wisa got neko rastiyê got ez wî nizanim yani Eko mesele çi dibêjî. vekiriye yani mecin Kurd ji wan jêştirê ku HDP Partiya Kurdî ye. HDP ew ê ji bo heqê Kurda tê bikuşe. Weta here meclisî êvî pêk bîne beşekî mezin Kurd ji bo vê helwestê dengê xwe didin HDP'yê ya jî Partiya Çep ya kesk. Yani di nava HDP da damarekî Kurdayetî gelle xurt jî heye. Yani mesela hebûnê mesela netewîke ku li gor felsefa hebûnê yani hemû Kurdê ku îro di nava HDPya jî cî girtine pirsgirêka wan a hebûnê heke ku wexta ku êrişekî tê ji nasnama Kurdî ra ji zimanê Kurdî ra ew jî wek min û te diêşe. Amed Spor ew ka herî balkêşe di wî warî da ema wisa hesab bike. Belê belê. Yani divê noqta divê ku mirov mil bide van însana û vê damarê xurttir bike. Lê di hereketa PKK da mekanîzmekî demokratîk ewa tune ku ev hereket ew ê ev damarê Kurd di nava HDP da xurt bibe û di nava HDP ya di nava PKK da bete siladar. Li rêya dinyayê tune nimûnê ewa tune. Yani sîstemê ewa totalîter ebeden bi hemdê xwe demokratîze nebûne. Loma jî ev tişt di rizeyê ji bo 40 sala patînaj dike. Ev patînaj rizandin e. 40 sala eyn tişt dibe. Îsa sala serkeftinê ye. Îsa sala ev hilbijartin a serkeftinê ye. Mesela ji bo vê hilbijartinê divên çi? Ev weşanê wan temaşe dikim.
دبن ev hilbijartina hebûn û tunebûnê. Bala xwe dibê. Yani tiştek hilbijartina ji bo ku di hêzên serweriya neteweyê Türk ketine dikevin hilbijartinê ew ê yek ji wan were ser hukm ew dibêje ku ev hilbijartina mayînê tunebûnê ye. Loma jî rojeva milletê Kurd daxwaziyên milletê Kurd yek acîl cana wana destnîşan dikin û yên HDP ji hev cuda ne. Gere em van tiştanê vekirî bibînin. rast ana wisa Yani karê zarok tijbê hilbijartina çawa karî bêjî hilbijartina hebûn û tunebûnê. Ji bo milletê Kurd ew çi bîne? Ew yani xapandine û rizandine. Mixabin. Kek salim hemşerîkî min û te ez nabêjim erê yekî hevalbendê PKK bû diwan salê notî da îcar mêvanekî wî hebû ew mêvanê wî jî hevalekî min bû ew jina xwe û maliya min û me tebe bû nas dikir îca hatibû Diyarbekir bû mêvanê wî îcar bi telefonê geriyan gotin hûn jî êvarê werin mêvandariyê em çûn îca wî xweyê malê midî li fetilî li rahmetiya maliya min got xuşka hediya got sê mehma sê meh şûndan xelas dibin wan salê germ bûn zanî û hediya jî keniya pê keniya ew hevalê minî kevin hevalê min bû vê paşê gîşt bû wan îca midî wî got êlaw got oğlum got tu nizanî evana neyê propagandayên elaw îca wala ji notî da dibêjin sê mehma wala me xelas kirine baş bû lê belê wayê hinek kesî bawer dikin kek herîfî ne mesela propaganda tenê erê hinek kes ji vî tiştî bawer dikin wê rojê min ewekî xwe ew lawgekê navê Aytekî Yilmaz e wek pisporê ew ye berê hevalê wan bîye ji wan veqetiye ew li ser vê tevgerê nirxandinê wî cidî hene ew dibêje ku li dor 75,000 însan hene çi malbatê şehîda bin çi ê ku em bêjin hinek ewa ji vê tişînan dixwin vê sîstemê ve girêdayî ne 75,000 însan yani tiştekî hindik nîye yani kîjan partiyê Tirkiyeyê îro 75,000 wan elemanê wanê milîtan ewa hene loma jî tiştekî ew e wayê nêzî çil deqê me derbas bû kek salim em ê înca derbasî mijara xwe yî didiya bibin ger ku tiştekî ku tu lê zêde bikî tune ve divê mijarê de Çîn, Rusya û İran li rojhilata navîn çi dixwazin wek ku tê zanîn cenabê te zane Çîn ket bû navbençiyê navbera Îranê û navbera Siûdî heman demê da încar Rusya jî Rusya û İran û Tirkiye û Sûriye ew jî di van demên bihûrî da ew jî înca li Astanayê û ew pêvajoya Astanayê dibên ew civînin Astanayê dîsa civîn çêkirin çi dibe li rojhilata navîn kek salim Çîn jî wayê bi dest û pêx tev ketiye nav rojhilata navîn Çîn çi dixwaze İran çi dixwaze Siûdî çi dixwaze çi dibe li rojhilata navîn berê keremke çû interneta te çû naxêr ew tiştekî min ekranê min îşgal kir kek herîfî Çîn bêjin vî sî çil salî dawî siyastekî wan heye yani Çîn dwarê ekonomîk de malûm e gîştiye Amerîka û gelek ew bîye jî xurt bîye li dor 20 trilyon dolar û Tirkiye dengayî safê milî hesila vê ekonomiya wan jî li ser eksportê hatiye avakirin û bazara wan jî Amerîka û Ewropa ye ne Afrika û herêma me ye ya Asyayê
چین dixwaze ku têkiliyê xwe û Ewropiya û Amerîkiya xweş bike. Lê di nava rekabetekî de ye jî. Yani têkiliyê Siûdî û Çînê û Rûsya du berê dest pê kirin. Di vê navê da ji xwe têkiliyê Îranê û Çînê zû ve hene. Yani Çîn enerjiya xwe herî mezin ji Îranê û ana dest bike ji Siûdî distîne petrola xwe. Ev lehvatina wan li herêmê ew ê tesîrekî bike. Li Yêmenê malûm e şerek heye. Ew erebê Şîa û erebê Sûnî yek alîgirê wan Îrana êdî jî Siûdî ne. Li wê derê proseya aştiyê dest pê kir. Ew ê li Sûriyê xwe nîşan bide. Li Sûriyê jî îro êkul Sûriyê desthilatdariya Şamê li piyadê hele Rûs û Îran in. Lê serê mehkî danûstandinê dê çêdibin. Têkiliyê Sûriyê û alema Ereb hevgirtina Yekîtiya Ereban ew ana didomin. Wezîrê wanê derva ê Siûdî û ê Sûriyê hev ziyaret kirin û beyanê hevbeş dan. Balkêşe di beyanê wan de jî ev e parastina xaka Sûriyê û ewlekariya Şamê di van têkiliya de divê esas be. Ev ji bo Rojavayê Kurdistanê bixura hinek tiştê nû ê bîne. Ji boî Başûr jî, ji boî Rojava jî û mimkün be ji boî Rojhilat jî ew ê çi bixura bîne. Ez dixwazim hinekî tê wisa bala xwe deynî ser wan her sê perça jî. Belê desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ew rêveberiya Xweser wana vê tiştî dîtin. Do beyanekî wan hebû. Yani di beyanê xwe da Şamê daxwaz kirin ku wan ti carî xaka Sûriyê perçe nekirine, wan ti carî neyartiya miletê Ereb nekirine. Ew hazir in, amade ne bi Şamê re bikevin nava diyaloga, li hev bikin. Sê balkêş ew e ew dibêjin ku lazim e hêzên derva ji xaka Sûriyê vekişin ku em û Şamê li hev bikin. Tabî di nava van hêzên biyanî de Amerîka jî hene. Gelo ev van tişta bi haya Amerîka ji van tişta heye tune yani Amerîka van tişta wan degotin ya rastînek tişt ne zelalin. Piştî ku Amerîka ji Efganistanê vekişiya bawerîkî ji Amerîka şikes ji herêmê. Gelo ew rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê divên daxwaziyê xwe da ew ê çi derece biserkeve. Ji bo ku Tirkiye, Îran û Rûsya jî proseyekî dinê dane dest pê kirin. Vana dewletin xurt in. Yani muhtemel e ku Tirkiye Îdlibê feda bike. Yani ev jî ne dûrê aqla ye. Yani wan hêzên İslamîst yê HTŞ ya tê gotin. Li Îdlibê radestê teslîmê Sûriyê bike û Sûriye jî rêveberiya Xweser teslîmê Tirkiye bike ji bo ku Tirkiye vê rêveberiyê hilweşîne. Yani ev li hevkirin Şamê qertê Şamê pir xurt kir. Ev qertê Şamê li hember Kurda jî xurt bû. Şo Şam heta niha tu tiştekî nedda Kurda. Mixabin Kurd jî tiştek naxwazin. Yani Kurda di noqtê ewa de henvî ez dixwazim bara te biçim ser tiştekî. Yani îro li dunyayê yani ji bo kultura, ji bo zimana, ji bo neteweya, ji bo nasnamayê neteweyî statû hene.
li riyê dünyayê ji bo îdeolojiya statû tune. Ev pirsekî hindirîn e. ئێمە ji بۆ Ji ئیدۆلۆژیا bo îdeolojiyê xwe statû dixwazin. Yani Evet. dibêje ku me vê Bakurê û Rojavayê Sûriyê, Rojhilatê Sûriyê me vay rêveberîkî me heye, em dixwazin hûn statû bidin me. Yani Berê. keko ev ne li gor ilmê siyasetê, ne li gor hiqûqa navneteweyî, tişkî ewa tune. Lê van camerê me vî dixwazin û maqdûrê vê siyaseta naylon jî mixabin. Milletê Kurd e. Kurd e. Evet. Yani şahsen mirov bêhêvî dibe. Yani Evet. ji van ji vê siyasetê. û yani birast levkirina Siûdî û Îranê em bêjin xurtbûyîna desthilatdariya Şamê ji bo milletê Kurd hem li başûr em bêjin dereca yekem da nîme jî ew ê li wan jî tesîr bike lê li Rojavayê Kurdistanê xeterekî mezin e. Ez wisa dibêjim. Li kek salim li Rojhilat gelo ku Siûdî û em bêjin Îran nêzî hev bibin. Mümkün e ku Amerîka û dewletên Ewropa piştgiriya Rojhilat jî nekin. Tiştek wisa di çawa lê nêrî yanî. Ama wisa Hanî bi Kurd belê bi belê Kurd lê Kurd e dibêjim yani bi giştî wexta ku behsa siyaseta Amerîka ya herêmê tê kirin yani ev wek bêjin ewek klasîk e jî yani behsa sê parametre tê kirin. Yek jî ewlekariya İsraîlê dido ewlekariya xeta enerjiyê sê jî rê li Îranê girtine. Çünkü İran jî dewletekî îdeolojîk e yani dixwaze îdeolojiya xwe li ser esasê li ser kembera Şîa bela bike. Ev hem li Bakurê Siûdî hene Şîa, li Yemenê hene, li Iraqê hene, Sûriye ji xwe hene, Lübnanê hene. Yani ev tev bergeha îdeolojiya Îranê ye. Ev hem ji bo ewlekariya İsraîl û hem jî ji bo berjewendiya Amerîka talûke ne. Yani wexta mirov wek mantiqî lê hûr dibe, mirov dibêje ku lazim e Amerîka ji vî tiştan nebêje erê. Yani aqil wisa dibêje. û otak Amerîka nebêje herê ew Rojhilatê Kurdistanê jî divê ku neyê feda kirin. Yani nizanim ez wisa dibêjim. Belê. Kek salim wek cenabê te zane piştî ew em bêjin navbençîtiya Çînê îjar Siûdî û Şam jî nêzî hebûn. Yani rêveberiya Şamê ew Siûdî ber hevda çûn hatin edêm qê Wezîrê Dervayê Siûdî hat Şamê dixwazin ku cardinê Şam Sûriye vegere Komkara Erebî biya te evan hewlên paşî te got ku Şam xurt bû. Gelo Şam li qarşî Enqerê jî xurt dibe? Belê bêşik yani ev Şam ji xwe dizanî yani Ankara çend cara hewilda da ku hem wezîrê wanê derve ewlî bicivin paşê vana rê xweşkin da ku Erdogan û Eshed jî hev bibînin. Lê her Şam vî derî girt. Yani ev îşaret xurtbûyîna Şamê ayekê adiya jî muhtemel e Şam lêdiya ew ê ku piştî hilbijartinê hikûmet were guhartin û bi hikûmeta nû ra ew ê xweştir li hev bike. Yani Şam dibêje gere hûn derên ji axa me derên. Belê. Ji Mecbûr e heko ew şertê dewletbûnê ev e. Şam wek dewlet ya dewlet ya ne wek dewlet mecbûrî ji teritoriya xwe re xwedî derê. Lê Tirkiye naxwaze derê şertê îro da. û ku hilbijartin bibin Erdogan carnê were ser hukm
بله. بو یری نو بقوم المهرمي بله. بله. از دخوازم تشتکی دجی امیدی هدیه دیتین داویا برنامه خو از دخوازم بله تشتکی دیجی دجی همان جنابیت بپرسم روسیا لکرا وان گنگشیا دایه و گنگشیا هی کو هر جمرج دبه مرد وقی روشلاتا نابین لهف دکبه یعنی بچاوی لهف دکبه او و مزینا کو حتی ایرو دانی بون او مزین هنکی کبر دجیه خدا دلخد روسیا لکرا بیایه كاكو شري اوكرانيا او برستيشا روسا هم دواري عسكري دا هم دواري سياسي دا هم دواري حقوقي دا بله تكبر يعني روسيا زاني جوان 5 دولة دائمية او لكاريا نتوي يكبوينه قويا حقوقي نام نتوي ورا باراست روسيا في حقوقي نام نتوي وقت دولتك او بن بيكر شو عرضي اوكرانيا دولة اوكرانيا داكرت وبسر نكت يعني او نسل كتنوان برستيشا وانا عسكريجي اكبر كيك سالم احتمال هي اكو ابشر بقدر ما دام والله كنت بلي نها هناك تشتين قوتن يعني هناك يجي دبنت قوما يعني اوروبي تخوضن شرب قدر ايكو هاي تخوضجي فرنسا يا ماكرو حتى تشوين دارو بالي تشو تشيني واوروبي ليفينا كو بزقت تشيني روسيا تعويضه بده يعني اوكرانيا بروسيا بردن والدونباسي جي عسكري روس فاكشن لي اوتونوميك بدن دونباسي يعني تشتي كنت عقبتن اوك اف روسي ممنون بكر وشكو يعني اوكرانيا جبو او قرار نيزي جبو روسا برمهم بو اوكران بيجم كرم كرم روس دستي خدا بيل يعني اوكرانيا جي فيها قبول كان بله او تشتك دم بفياوا جريداي ناتو تركيا و سويد ويتشب كنجاب بله يعني فرصامني داويه بله سپاس بوتا بوان برسنتاجي مجوات خوب قدين برايم بيت الشابو يعني فنلندا معلومة كتبه تركيا جي دو اوي لحد السويد وزير باراستيني يي اوي يي امريكا اوستي السويد بو وبياني واني هفبش دا قالك هيفي يعني سروك وزير سويديا بهيفي اخاف كو دمها ششادا جوين هي لاستونيا جوينا ناتو سويدي جاي هربي جويني سويدي بهيفينا كو بيشتي هالبجارتني او تركيا چه اردوغان به چه نه اردوغان به او تركيا امضا بکه بله بله تماشاوانین هجا ماتن داویا برنامه خو کیک سالم تشتكي كو تبيجي والله خزل من فلان تشتيجي بقوتا هذا لسر وان مجاريكو ما خبر دا جكرما وقت تبيجي ان قوتني خوي داوي بله سپاس که حویج بو پرامیته سپاس جوال رجی و سپاس بو تماشاوان جی کوان ام گوداری کرن شب باش شب باش بله تماشاوان نيجا ام هاتن داویا برنامه خواه جبويكو وحتاني فيغا في دما خود مرا در باز کر مالا و آوا از باورم شبیر که خوش بو ما به هبرا در باز کر و جبوی حواله رجیه جی از پاسیو پیشکشواند کم مالا و آوا و حتاني برنامه یک دنه بمینند خیر و خوشیه دا شب باش